Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Cizîrê ji bo tomarkirina xwendekarên serbest ên qonaxên navîn û amadehî yên beşên wêjeyî û zanistî di nava xebatê de ye. Navendên tomarkirinê li bajarên Hesekê û Qamişloyê ne û proseya tomarkirinê heta nîvê meha Gulanê dewam dike. Endamê Komîteya Perwerdeyê ya Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Cizîrê Rênas Fettah ji Rojava TV re behsa mekanîzmeya tomarkirinê dike. Dîsa jî xwendekarên serbest ê li ser menhecê ê Rêveberiya Xweser jî ji heyva 11 em karin bêjin me dest bi tomarkirina xwendekarên serbest jî kir. Hetanî ana jî me sê çar cara jî ew dema tomarkirinê me li pêş xistiye. Li gorî ew guftugoyên ku di navbera hikûmeta Şamê û Rêveberiya Xweser de jî hat kirin, ew haziriyên wêna jî me dikirin ji bo ku xwendekarên ê ku li ser minhacê kevn ê minhacê hikûmeta Şamê perwerdeya xwe didîtin, ew jî bêpar nemînin ji xwendinê û ji ezmûnan. Dîsa jî tomarkirin li Qamişlo û Hesekê ji bo wan xwendekara jî dest pê bû. Ev heye demek em karin bêjin du heftî jî derbas bûye. Hijmar baş serdana me dike. 500 xwendekar ê serbest derbas jî bûye. Rênas Fettah ji bo xwendekarên li dibistanên hikûmeta Şamê de jî wiha got. Ji bo xwendekarên ê di dibistana jî perwerdeya xwe didîtin ê ser minhacê Şamê ewana jî em hêviyê ne ku tiştek çêbibe ji xwe em tomarkirinê wana li dibistana digirin û em tînin nav destê xwe. Heger lihevkirin li gorî ew belgeya ku hat belavkirin bê lidarxistin û bê çêkirin em amade ne jî ji bo ku ew xwendekar tevlî va ezmûna bibin. Lê hînakê ew rewşa wê lihevkirinê hîn ne zelal e. Em bi hêvî ne ew jî di demeke kurt de were zelalkirin. Li aliyekî din jî xwendekar Gulşîn Hemê hêvî kir ku saleke bê astengî û pirsgirêk di ser xwendekaran re derbas bibe. Em bi hêvî ne ku guhertin tê de çênebe, îtla bi erqile tê de nebînin, xwe bisecilînin bi bê zehmetî. Xwendiya melûmatê me gelek hene înşallah em biqedimînin, em netayicê gor dilê xwe bibînin înşallah. Beriya niha Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser ragihand ku wan û Desteya Perwerdeyê ya Desthilata Şamê li ser hin xalan li hev kirine, lê ta niha Şamê bersiv nedaye.